şehîd, ya şehîd, ya şehîd. Femînîzm e. Ev jî qonaxeke femînîzm e. Tevî em berî vê jî her aliyan de jin her berxwedanê xwe heye. Yani her mesela berxwedanê xwe ye. Çi bi layê çandî bibe, layê alî em bêjin işte fikrî bibe, işte eskerî bibe. Her aliyan de jin her rengê xwe daye diyarkirin ama em bêjin encam de wekî şoreşê jin nehatiye penasekirin wek me gotiye. Niha sedsala 21an de em nêzê dikin yani dünyayê. Divê hûn formula bi efsûn a jin, jiyan û azadî hîn bikin û nûnertiya wê bikin. Di rastiya me de jin û jiyan bi heman peyvê tên gotin. Di rastiya me ya netewî de jî jin û jiyan bi hev re tên nirxandin. Lê wekî ku hûn jî dibînin îro du peyvên ji hev hatine dûrxistin ew jî ev in. Jin û jiyan mixabin bi dagirkeriyên sedsalan îro bûye qelsbûna civakî. Hatiye asta ku jiyana jinê hatiye. Min şerek wisa siyaset, hezkirin û hest di nav hev de ev qasî bi hevdû ve girêdayî jiyan dikir. Redkirina zewacê û reva min a ji malê beşek ji vê ya herî ji rêzê bû. Lê xisletek vê ya şer û siyasetek zêde ecemî, bêtevdîr û amator hebû. Lewma yekser pay wê re di zemînek bi hev re bûn ti bingeha wê tune bû hat ceribandin. Di wir de jî kesayetek siyasî ya pir bihêz tune bû. Lewma derket holê ti lîstikên hezkirinê yên wisa cihê xwe nagirin. Pişt re di zîndanê de nizanim jê re bêjin pêkenoka siyasetê an jî pêkenoka hezkirinê bû. Pêkenoka her duyan jî bela xwe li min dan. Min jî ew bi rêbazên bibin belaya serê min girt dest. Min got bila hezkirin qurbana siyasetê be û min xwe jî kir di rewşek qurbanê de. Lê îro ne bi me re ne. Em kedî wan zaten em spas dikin. Me kar û xebatekî pir girîng bi hev diro kir. Me dixwest ew jî di konferansê de bin lê ema rewşên wan yên pêwîst hebî nikarîn tevlî vê konferansê bibana. Ji bo wê yekê em ê nirxandinên ku tên hatine kirin, kar û xebatê ku hatiye meşandin weke tehlîl û analîzên wê em ê bi hev diro guhdar bikin. Ji bo beşdarvanên Konferansa Zanistî ya Jinan di bin dirûşmeya Ji Sakîne û Evînan heta Jîna, Zeyneb û Nagîhanan Jin Jiyan Azadî. Belgeya tehlîl û encamên xebatên navendên lêkolînên jineolojî yên Heleb û Efrîn û Şehbayê. Di dirêjiya dîrokê de Rojhilata Navîn bûye navenda şoreşa yekemîn a jinê, şoreşa çandiniyê û avakirina civakê. Li pey vê yekê Rojhilata Navîn malovaniya şaristanî, ol, felsefe û zanistî jî kiriye. Bi zengîbûna ser erd û bin erda wê bû wareke ji bo şer, pevçûn û çavberdana hêzên dijber ku ji sîstema sermayedar û hegemoniya hatine afirandin. Ji serdema avabûna hiyerarşîkê û heya rojên îroyîn jî ev herêm ji parçebûn û êrîşên leşkerî, hişmendî, bedenî bêpar nemane. Lê helbet qonaxên berxwedan û afirînerî jî jiyan kirine ku gel qebûl nekiriye weke koledar jiyan bike. Mohra herî dawî jî ji şoreşên jin û civakê ew destkeftiyên ku di nava şoreşa Rojava ya 10 salan de hatine bidestxistin û bandora xwe li seranserê cîhanê çêkirine. Li cîhanê her şoreş bi hinek rengên xwe tên naskirin. Şoreşa Rojava bi rengê jinê hate naskirin û ev rastî bi gotina Şoreşa Rojava şoreşa jinê ye hate ser ziman. Di vê gotinê de têkoşîneke dijwar û berdêlên mezin, ked û baweriya jinan heye. Ji bo ev şoreş bibe şoreşa jinê, şehîd û birîndar hatine dayîn. Kedeke mezin ya jinan di her milî de çêbû. Hîn jî ev şoreş bi vê îradeyê li ser piyan e û berdewam dike. Ji ber vê yekê hêzên hegemonîk yên cîhanî, hêzên desthilatdar yên herêmî bi gelek rê û rêbazan 10 salan êrîş û operasyonan li ser vê şoreşê pêk tînin.